Sebrî Sivûka, Aştil Cihanê me, Kaça vî gundî me. Xwedê em çilo dieyşîn, bi Xwedê em weke malekê ne, weke xwe û bira ne. Kurmancê me, mesîhiyê me, welleh bi Xwedê ti ferqa neqeba me wa de nîne. Bi Xwedê du sal sê sal e ha ev rext kirine pembû. Wellehî em tev de belkî 60 70 keçik ê kurmanca û ê mesîhiya. Em tev de diçûna nava erda me aşêv dikir. Em tev de bûn. Em du heyva sê heyva em çola bûn em me tev de şixul dikir. Rokê dilê me jev nema. Weke xweha bûn bi Xwedê. Û keçik bûn pay hev diketin henek dikirin çîk dikirin rokê kes bi kesî re nedixeyidî. Xweş bû û heta roja îro jî welleh. Bi Xwedê vê ciniha kes ji wa li vir nemaya. Ezayê wa çê dibin bi Xwedê em diçin ê me çê dibin tên. Bi Xwedê weke carekê pîrkam got ev axayê me mir ev ê fileha. Got bê çilo şîn dikişand berê digot şîn. Li xwe didan got me jî bi wa re wilo dikir. Yanî tiştek neqeba me wa de nebû. Heta roja îro jî wela. Bi Xwedê ha niha vê ha bi Xwedê malek li vê derkê bû. Wê rojê çûn bar kirin me heqa em ber wa ketin û her gav jî ez bêjim ez bê rebenê de werine vê dê. Dibê keçê de dinya sar em got ma sar e hûn ê çine derve hema hûn ê êne hindir û yanî gelekî gelekî em hij hev dikin wela. Bi Xwedê me ez çi dibêjim bi Xwedê got aqlêkî serêkî de bê kes nikarê yekî ji hevdu qut bikê û bi Xwedê îşala tiştê wilo çê nabê îşala bi qeweta Xwedê û em tev de mebsût in û em tev de ehlê hev in û em tev de gundiyê hev in. Erê erê me pev re pembû me kar dikir. Em dîsa tev de weka weka çikê em merkeza de jî em pev re kar dikin û û Xwedê Teala nisretê bidê wa hemû û îşala em bi ser. Û navê min Sara Henna Mêranî. Em weke bira bûn û ne qalek û ne tiştek ebeden. Û diçin û em diçin cem wan ew têne cem me û weke bira. Em ê çawa bikin wele ne elhemdullah eciza me ji ti kesî re nîne. Ev bacbarê Siryanî ye. Em bi Siryanî zanin û bi Kurmancî jî zanin. Nav hevdu ne. Em elimîn. Ew elimîn, em elimîn. Wê xwiştir jê nebû. Qehwekî, çayek. Vêga hûn wextê xelkê bê qehwek dixwin. Em herin qehwek û çayek û werin cem me û em herine diçine cem wan û ew têne cem me. Yanî em bi hevdu re ala tûl. Wî rojek ne ne ew got ne me em kurmanc in ne me got siryan em ê bi hevdu re bûn. Ha îd ew têne cem me wextê îda wan em diçine cem wan bi xêr û xweşî û hewa. Bi her tiştî bi hevdu re bûn. Bi kar jî bi yanî çi heye em diçine cem wan û ew têne cem me. Em tev bi hevdu re ne. Çi çi be xweşî hebe û nexweşî hebe em hevdu. فلورا يوسف تمرس أشورية مثل تمر. على عيد المرأة بحب عايد كل النساء وإن شاء الله تكون كل سنينهم خير وكلها محبة وسلام. من قبل ومهلا كمان كلياتنا ايد وحدة، الكراد العرب الأشورية ايد وحدة على الحلوة والمرة مع بعض، إنه يضلوا ايد وحدة وما حدا يفرق بيناتهم ويضلوا يحبوا بعض ولا يعطوا اذنهم للفتنة أو للغدر. Navê me Delal Bedûr, dayika Şehîd Cemşîd û hevjina Şehîd Cemal. Pîroz be hemû jinên cîhanê û înşallah vê salê em heqê xwe em bisînin û serbe û azadiya Serok Apo, azadiya welat. Ez yanî eslê me Elewî me, Sahil, ez hatim vir ke jin yanî jin kurmanc û û elewî û mesîhî wekevî cem me, cem partî teban. Ez ke em ke jin yanî gelek min dît jin azad Fikra Serok Ramanê Apo yanî gelek xweş e û ev jin ê berê ne wek jinê ana, jinê berê bindest e, koletî ê civak ê ê malê bindesta zilama, zaroka yanî ana yanî bi ramanê Serok Apo jin serbest e û azadiya xwe Yanî çêbû. Berê jiyana me ke jin jîranitî, ehbab yanî bi exlaq, bi edeb, bi hemû tişt bes ana derbas bû jiyana me bi saziyata ke jin yanî rihê hevaltî heye, rihê jin heye, rihê jinê. Talîne, zaten ez ji netewekî ermen im. Ez jî wek jinek im, di hundirê saziyê de cihê xwe digirim. Dema Ser dora behs rejîmê bû, ez karim hinek tişta biaxivim, qal bikim. Mesela nêm bû gel me ermen, siryan, aşûr, ereb, kurd. Tiştekî wisa nêm bû. Yanî digotin win giş umm el erebiyê ne. Yanî îro ro ka em mêze dikin li vir de cime di Rojava de di hundirê bajarê Hesekê de wek ez dibêjim cime ev tişt tune. Yanî em dibêjin dema em bi qesedê re ne, em îdare zatiyê ne. Yanî mafê her netewî di vê dera de heye. Wek mafê me ermen jî di nav de heye. Yanî îro ro dema ez û yek siryan û yek ermen û yek kurd em rûdinên cudayî di navbera me de nîne. Em giş yek in. Yanî em bi çavekî li xwe dinerin, çavê însan, çavê jinê azad. Heger ne hezkirina me ku ji hev re bi heta îro ro em nedigihaştin ev astê de. Yanî jin di aliyê sîlah de jin sîlah rakir, jin di peymangeha de hazir in, jin di karê civakê de hazir in, jin di Diplomasî dixwînin, jin di her tiştî de yanî bi hevdû re çî dikin. Yanî divê her kes bera ew ber xwe ber xwe bide. Ji ber wisa ez naxwazim her jin heta îro ro di fikrê cahiltî û bi ser fikrê baviksalarî biaîdîn û bi wan re be. Ez naxwazim ev tişta bi me bê çêkirin. Ez dixwazim her jin em ser fikrê şehîd Sara em dimeşin. Yanî him ez heştê adarê li wan pîroz dikim.